Giringiya nivêsaran divêt eve li bîra me bît. Bê zivirîn bo kel û pelên me yên zemînî, divêt giringiyê bideyne mîratê xwe yê hemîşeyî yê ji nav neçî. Bi kar înane destewajeye bawerdarên cihî ji ber hindê bo kenîsê li destpêkê li Orşelîmê 99 sedê ji cihiyan bû. Piştî xirvebûna bawerdaran cihî rûmetê li Orşelîmê bi ahîngê û danebezîna giyanê pîroz û jidayikbûna kenîsê tûşî tepeseriyê bûn, neçar bûn bi zivirine welatên xwe. Ev bawerdare cihî ne, têgehiştî bûn, di keltûrê wan de pişt babetê erdî ve digirê dan ku zor caran li peymana kevn behs kiribû ku sozên Xwedê bo gelê Îsraîlê ne. Xwedê sozê dide te bo paşetiyeka ruhî ne ya erdî. Demê ew rewşenbîriya wan têbigehîn dê bi sanehî li wî babetê gehîn Yaqûbî reftar digel diket. Bo nimûne, demekê dirêj wergirt ta ku têbigehin hatina Mesîhî li ser erdî. Merem jî bibite paşayê Îsraîlî û sozên demên kevn bi cih bînin. Lê Merem ew bû bimrît li ser xaçê û rabît û kenîse ji dek bibît û heta hetayê dîtnekanî bidetê. Û heta Petrûsî Arîşe hebû di vî babetî de. Mesîhî reftar dikir digel karên erdî her wekû ne di giring in. Petrûsî şahidhal bû di wê doxê di navbera Mesîhî û gencên dewlemend. Serincê bide gotinê Petrûsî bo Îsay. Petrûsî got, Eve Me hemî tiştêd xwe yên hêlayn û em yê dîv te keftîn. Di çi bo me hebît? Mebesta karê masîgirtinê êk ji egerên karî masi hêlanê. Baweriya wan bi Mesîhî ku dê wan ji dagirkirina Roman qurtal ket. Petrus pê têk çû bû û dê her mînit yê têkçûyî. Berê xwe bidine Pisyara şagirdan bo Mesîhî, demê serkeftinê berev esmanî. Li demekî de di kom bûn pisyar jê kirin, Ey Xudan! Erê li vî demî dê paşatiyê bo Îsraîlê zivirînî û hizra şagirdan bi nedey ve hatibû girêdan? Hizr di paşatiya esmanî de nedikirin. Demê dabezîna giyanê pîroz di roja pênciyê evê çendê harî wan kir ku ji vanên demê kevin têbigehin. Demê Petrusî babetê şilovekirin bi dîtineka ciyawaz û berdewam bû bi giringî dane karên erdî. Yê ramana giyanê ji ber vê çendê neviya Yaqûb reftarê bike, guh bidite gotina Yaqûbî bo hejaran. Bila birayê hejar şanaziyê bi cihê xwe yê bilind bibet. Zorbey bawerdarên ji cuhiyan hejar bûn. Ji ber vê çendê hest kirin ji wan nagirît. Yaqûb bi wan dupat diket sereray hejariya wan Xudan mîratkerên her û her guh bidene gotina wî bo dewlemendiya yê dewlemend. Jî bila şanaziyê cihê xwe yê nizm bibet, çimku ew dê wekû kulîlka giyayî ji nav çît û materyalîzma nav bawerdarên cihiya berbelav wan pêtivî bi guhorîneke sertaserî ji têgeha peymana kevin û ji vanê paşatiya erdî ku tê de bijîn bi azadî û dewlemendî. Ewan eger rê rast nedizanî, boçî Mesîh hatiye erdê me? Gotina Yaqûbî bo handana hejar û dewlemenda dê hemî tiştan ji dest de da ku mîratê herûher bi dest ve bînit, yê dewlemend jî bila şanaziyê bi wî cihê xwe yê nizm bibet, çimku ew dê wekû kulîlka giyayî ji nav çît. Mebesta Yaqûbî xawendariyatiya maddiyekan hele ye. Lê eger hemî hizra wan li ser karûbarên erdî bin û dewlemendiyê ev kiryare beşek bo ji hikmeta erdî lewma Yaqûb dibêjît. Xwezîkên wî kesî yê teqîkirinê de xwe radigirît. Çimku demê ew. Serferaz derdkevît dê tanca jiyanê wergirît. Ewa Xwedê soz wê daye hejêkirên xwe basî jiyana her û her diket lewma bi nîmetê û keremê û bi destvehatine mîratkerên esmanî ne mîratkerên erdî bin. Dibît Yaqûbê dibêjît ji ber tepeserî ji mesîhiyên dewlemend bêjîte wan bila çavên wan li ser Mesîhî bin sekinin û serborên jiyanê zor bi zehmetî lê dê asan bin demê Mesîh dibîtin hemî xembarî namînin. Lêgeriyana temam bike. Ta ku tu Mesîhî bibînî, ev êkeş layenên eplîkêşine û taybet e bo hezaran. Bîr bike ku Yaqûb hatiye perwerdekirin li Nasêre, ew zir birayê Mesîhî ye, bawerniyabûn li zor salal demê giyanê pîroz dabezî. Rojekê berê baweriyê bînit Guh lê bo Mesîh fêrkirin dikir li ser çiyayê bexteweran Nasireya dû bû li psîh mîlan. Li wî cihê Mesîhî fêrkirin lê dikir. Giyanê pîroz îna bîra Yaqûbî. Gencîniyan bi xwe li ser erdî kom neken. Li wî cihî dê jeng û xêrik pîç ken. Lê ken û dê dizîker kom ken û dizin. Gencîniya hewe xwe li asmanê kom ken, li wî cihî nejeng û xêrêk û pîç diken. Ew çinku gencîniya te dizîker kund diken û dizin, lê kê rê bît dilê te jî dê li wî rê bît. Eve naveroka nama Yaqûbî ye ku bigehîn te bawerdaran û ne pêgehiştiyên. Kes neşêt xizmeta du xudanan bike, çunku yan dî kerbiş êkî vebin û heş yê dî diket. Yan jî dê gehî te êkiş wan û yê dî piştguh ve havêt. Hîn neşên xizmeta Xwedê û parey biken. Eve gotina wî diyar dibît ku zorbey bawerdaran yên berberav peristina samanî diken. Mesîh basî wî kesî diket Xudan du bîrok e. Eve peşewan nîgeran in diket demê Yaqûb li destpêka nama xwe basî yê aqil mandîkirî û jêk cudakirina navbera silal û ya erdî. Kurtiyek ji peyvên Yaqûbî pêtiviye li ser hejaran şanaziyê biben ê mîrata esmanî û her wisa dewlemendiya şanaziyê bi mîratê esmanî biben. Ew ê dimînit heta hetayê û hemî mîratên erdî ji nav diçin. Babetê giring ew e nama peywendiyêt me digel Mesîhî em ê dibêjinê giringiya nivêsaran. Giring ew e mîratê me yê her û her eve me de bete ser pisyareka bersiva wê jî bideyn çit nimûnekê de ku evro heye navbera Mesîhiyan de ke dudilî û heza xizmetkirina du axayan nîşan bidet. Em diçên peyva Xudanî di hizr û yan du reftarkirinê de bi kar bînîn bo wesfa Mesîhiyên evro bikeyn. Ew e Yaqûb behs jê diket, pêtiviye daxwaza karên esmanî bikeyn û tiştê dî bo me zêde ken. Me jiyaneka hey li ser vî erdî. Nêzîk e dê bi dîmahîkêk lê ne karên me bo Mesîhî kirîn dê mînîn heta hetayê.